Belê guhdarvanên Star FM ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din ji kuncika baxên helbestan em li pêşberî we ne. Ka werin vê carê jî em bi hev re helbestvaneke neh bi helbesteke wê binasin. Gelo hûn Mestûra Erdelan nas dikin ya na? Dibe ku navê wê ji we re xerîb bê. Lê piştî ku em wê binasin êdî navê nema xerîb tê. Ka werin em bi hev re Mestûra Erdelan binasin. Ev jin hem helbestvan e hem nivîskar e. Ya ku bi navê Mestûra Erdelan tê naskirin. Jina ku yekem dîrok bi destê wê hatiye nivîsandin. Ev helbestvana ku bi navê Mah Şeref Xan tê nasîn. Wekî stêrkeke geş di asîmanên kurdewariyê de diteyîse. Mestûra Erdelan di sala 1804 an de li bajarê Sinê yê Rojhilatê Kurdistanê jî dayik bûye. Mestûra bi qasî ku di helbestvaniya xwe de jineke bihêz bû, bi bawermendiya xwe de jî bihêz bû. Di jiyana xwe de 20,000 malik bi zimanê erebî, farisî û kurdî nivîsandine. Lê mixabin ji ber sedemên qeyran û nakokiyan hin helbest û berhemên wê nehatine weşandin. Hin jî winda bûne. Di sala 1848 an de li bajarê Silêmaniyê yê Başûrê Kurdistanê koça xwe ya dawî kiriye. Li goristana Girdê Sêwanê spartine axê. Gelek berhemên wê hene. Lê guhdarvanên me yê hêja, me anî ziman ku ji ber sedemên nakokiyan qeyranan gelek ji wa jî winda bûne. Aniha jî kam werin bi hev re hin berhemên wê bixwînin. Berhemên wê yî navdar, Dîwana Mestûre, Mêjûya Erdelan, Şerîeta Îslamê. Guhdarvanên me yê hêja, me jiyana wê hinekî bi kurtasî vekir. Lê hûn jî dikarin lêkolîn bikin û jiyana Mestûra Erdelan daha behtir berfireh binasin û lêkolîn bikin. Ka werin em bi hev re helbesteke Mestûra Erdelan bixwînin. Xusrewm wehar, xusrewm wehar, Ya şew nebûwe îmsal wehar. Xusrewm wehar, xusrewm wehar, Ya şew nebûwe îmsal newhar. Berneyan weber gulan cegulzar, Nekrû derexit şîkofe îzhar. Ne sehen çîmen, ne wan û bilbil, Henî neşûwe, jale nerwê gul. Nîlûfer ta heşir, berneyê yo ca aw, Cerûyê gul, surixne kê şewal. Gulaw gaw, gulaw gaw. Guhdarvanên hêja, ji ber ku Mestûra Erdelan jineke ku di dîrokê de hatiye windakirin, ewqasî helbestên wê tune ye. Yanî bi zehmetî ta ku me ev helbesta wê peyda kir. Lê werin em bi hev re wateya helbesta wê jî nas bikin. Guhdarvanên me yê hêja, piştî ku hevjînê wê dimire, êdî helbestekê li ser wî derdixe. Wateya vê helbesta xwe de dibêje, Ey Xusrewa yanî ey Xweda, bila îsal buhar neyê û dar û ber nepişkivin. Ji ber ku ewqasî xemgîn dibe dibêje bila îsal buhar neyê. Ji ber ku tişta ku herî xweş di salê de buhar e lê dibêje ta buhar jî bila neyê û gul jî nepişkivin. Dibêje bila bilbil li mêrg û çîmenan awazan nebêjin li ser gul û şaxan. Ji ber ku ewqasî xemgîn e ta ku naxwazî dengê bilbil û çûkan jî bibihîze. Dibêje ta roja axiretê jî nîlûfûr gerekî di cîhanê de qut bibe. Yanî ji ber ku ewqasî xemgîn e hestên xwe di vê helbestê de diyar kiriye. Belê guhdarvanên me yê ezîz em jî gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya careke din heftiyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.